Bara pitir jî muşkilêt jin û mêrînê gelî bisilmana, gelî bînerên xweş divî sala ewil in. Heke em biçine mehkemê û muraceekê def qadî bikin, bêj dê bara pitir muşkilêt jin û mêrînê kî salê ne, dibîste te sala ewil e. Boçî? Çikî sala ewil heke tu tehemla zelamê xwe bikey an tu tehemla jinka xwe bikey, piştî vê salê di jiyara pêk ve bûretin di fêl bine tabîetê êk. Yani yekem nimûne ki bêjin di tasî di nizîktir lê hêtin. Metela du kesa du cehêl il qismî dewamê bikin. Navê wan qismî tatîn, yani pêk ve dixwînin. Ev her du kesa il vê xurfê il vê qismê dijîn. Kesek hat yanî yekî ji van her du ku hate jûr ve pêlava hevalê xwe wekî nealê haşa lê kir qesta destavê kir. Ha sehkirê pêlava xwe pêlava ya kirî ya tar kirî dê me şike çîn ne roja ewil e. Roja dayê duwê careka dî pêlavayê biret hemamê şikand û tar kir. Sehkirê dîsa dê me şike çînê çikî ve şinît peyda bûn. Şinît hatine qismî qedrê êk digirin. Rojeka dî hat mobayla derê xist, şehnayê derê xist, mobayla xwe kire şehnê re dê me şikeyn. Roja çarê û pêncê ev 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 tişte zêde bû dê. Ji di rojekê dibiştê bira te bûş te pêla min tar kir. An te bûş neala min bê serûber kir. Ew neala te li wêrê. An te bûş mobayla min kar îna. Te bûş mobayl şehn mobayl şehnê derê xist. Pila şehn şte mobayla min û dê bi te gazin davî gazin didvî. Ew dê dibêjte mala te te xêr e. 10 deqe bila mobayla min jî bi şehn bid. Ma te dinya nedîtiye, ma te haşa neal pêlav nedîtine. Yani dê welê hê dê muşkile zêde bid. Heta muşkile dan 10 sade, 20 sade, 80 sade. Ê wextî muşkile bu 80 sade dê nexweş bid dê. Vêca êkî şewa mecbûr e tenezulê bi yek biket. Wextî tenezulê bi yek bo yek û du biken, muşkile dê hêne xwarê. Yani şîne ez mobayla xwe bidam me wêrê bê remis, bêt mobayla bixebitin, hema deremzekî dame ser û muşkile hel bû. Neala xwe dê dest nivîja xwe şûm, nivîja xwe kem dê xilas kem, neala xwe şîne li ber dergehê bid bê kitepê xwe dê dame bin textê xwe. Çi muşkile ye? Wextî tu Ne neheye ser tebîetê min, ez dême ser tebîetê te. Do muşkile hel bin. Wextî ev sala pêk ve burin, sala dî û dî pêk ve dê jiyara xwe pêk ve qetînin, dê fêl bine tebîetê êk. Aha jînomênî jî ev e gelê bisilmanan. Vê pêk ve bi xwe biqetînin, jiyara xwe biqetînin, dof eyalê wan çavan deyê baba bikin. Çikî deyê bab nimûne ne bû eyalê.